Hevrêzkarê Giştî yê Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyona Sûrî Riyad Hicab li Londonê paytexta Brîtanyayê çarçoveya cîbecîkar ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê pêşkêş kir bi amadebûna Serokê Hevpeymana Opozisyona Sûrî Enes El Ebdê û wezîrên derve yê welatên hevalbend ji Sûrî re. Li gor ku Hicab eşkere kirî ku çarçoveya wan ya cîbecîkar ji sê qonaxan pêk tê, qonaxa yekê wê danûstandinên siyasî werin aktîvkirin û dema wan danûstandinan wê şeş meh bin. Di wan şeş mehan de wê biryara Cinêf yek 2118 û biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî du du 54 wê were bicîkirin ku her du alî wê di destpêkê de agirbestê rabighînin û paşre wê kar li ser derbaskirina alîkariyan û rakirina dorpêçkirinê û berdana girtiyan û pevguhertina dîlan bê kirin. Ango di qonaxa yekê de wê rewşên mirovî werin çareserkirin. Hicab her wiha daxwaz dike ku ew qonax di bin serperiştiya Netewên Yekgirtî de bê aktîvkirin ta ku rejîma Esed pabendiyê bi rêkeftinê û danûstandinan bike. Qonaxa duduan li gor ku Hicab ragihandî wê dema wê 18 meh bin ku piştî her du alî rewşên mirovî di qonaxa yekê de çareser bikin wê her du alî li ser prensîpên sereke yê qonaxa veguhêz rawestin ta ku lihevhatinekî bikin di çarçoveyekî destûrî de ku tê de agirbestek giştî were ragihandin û desteya desthilata veguhêz ango hikûmeta întîqalî bê durustkirin û li gor wê desteya veguhêz wê Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê ji serokatiya Sûriyê bikeve li gel hevalên wî yên ku destê wan di xwîna welatiyên Sûrî de heye. Her wiha di qonaxa duduan de wê destûrek nû ji Sûriyê re were sazkirin. Ew desteya hukmê veguhêz li gor nerîna opozisyonê wê hemî desthilat di destê wê de be ku di destpêkê de wê destûrek demkî were ragihandin ji aliyê wê desteya veguhêz ve ta ku di wan 18 mehan de were bicîkirin. Her wiha hikûmetek ji bo rêvebirina kar û encûmenek leşkerî hevbeş û dadgeha destûriya bilind û desteya dubare avakirinê û desteya lihevkirina niştîmanî û kongirên niştîmanî yên berfireh wê werin sazkirin. Her wiha beşê ewlehî û serpereştîkirina karûbarên navxweyî û dirustkirina sîstemekî rêveberiya xwecihî ne merkezî û garantiya berdewambûna karê dezgehên wezarî û yên xizmetguzariyê û rûberûbûna terorê wê di wê qonaxê de bê kirin. Di qonaxa sisiyan de li gor ku Riyad Hicab pêşkêş kirî wê hilbijartinên xwecihî û yên berlemanî û yên serokatiya Sûriyê werin durustkirin. Li ser civîna Londonê û hewlên ku her yek ji Rûsya û Amerîkayê dikin ta ku çareseriyekî ji rewşa Sûrî re bê dîtin, Wezîrê Derve yê Erebistana Siûdiyê Adil El Cibêr jî dibêje ku hêviya wî heye ku di 24 demjimêrên bê de çareseriyek ji bo Sûriyê were dîtin. Zêd Hesen, Ark.